دەستپێکردنا پرۆسا خواندنê av sala newekî salên derbas bûye. Zarokên xemlandî bi cilên ciwanên xwendingehan li cadeyan kolanan nahêne dîtin. Polo gorepanên xwendingehan divala new, qerebaliqiya xwendkaran zarok lê nahêne bihîstin. Dîmenekê xemgîn û biazar e. Ev e encamê du kêşew qeyrana ye. Ya yekê û serekî nedana moçeyê mamostayan ya dijî metirsiya belavbûna pejîka koronayê ye. Piştî belavbûna vayrosê korona cîhanê hemiyê Kurdistan jî wekû parçek ji vê cîhanê kartîkirina vê vayrosî li hemî sekterên jiyanê kir. Perwerde jî dîtin û bûçûna hemî kesên peywendîdar vayrosê korona kartîkirineka mazen û masterên berbest e beramber perwerdê. Bi biryara Wezareta Perwerdê, prosa xwendinê ji yekê binêretî heta 11 Amadeyê dest pê kir. Belêjegerê nedaweşkirina moçeyê û boykotê mamostayan, ev dergehên xwendingehan li Silêmaniyê hatîne vekirin. Li gorî biryara Wezareta Perwerdê, dergehên navendên xwendinê bi rêkarên xweparêziyê bihêne vekirin. Her du polên yekê û duê binêretî 12 Amadeyê di nava polan de wana bixwînin. Ji sêyê binêretî û dihê û 11 Amadeyê bi şêweyê elektronik wana werbigirin. Wezareta Perwerdê Hikûmeta Herêma Kurdistanê biryar da bû werzêkiya sala xandinê 2020-2021 çendîn biryar hatine dan. Şu an biryara ku ew bûye qutabiyên qonaxa 12 Amadeyê 27 Eylûla ev sala di nava hol û polên qutabxana bi şêwekî asayî dewama xwe bikin. Dîsan biryara li 10 Ektûber ev sala vê qutabiyên qonaxa êkê û duê binêretî di nava polên xwe da li qutabxana bi şêwekî asayî dewam bikin. Sebaret pertûka jî berî çend meha nivîsareka fermî hatiye giştandin ser hemî rêveberiyên perwerdên qeza bû hindê ku mifayîş pertûkên xwe bibînin ew ê dayna qutabiyê û mifayîş wî xezînî welgirin ew ê di nava ku gehên qutabxana de. Wek helwîstekên erazî bûne li hember nedaweşkirina moçeyê û pênedana moçeyê çend heyvan ji ev sal e. Rêveberiya Giştiya Perwerdê li Silêmaniyê goştxwendingeha û mamosteyan li wê parêzgehê biryara boykotê daye. Dergehên xwendingeha mayîne daye xistî. Di daxuyaniyekê de cêgirê Rêveberiya Giştiya Silêmaniyê ra gihan, nedaweşkirina moçeyê û bêminetiya hikûmetê bûyekerê prosa xwendinê fîlîc bît. Dergehên xwendingehan nihêne vekirin. Ji laya xwe ve Serokê Liqa Silêmanîya Heyetiya Mamosteyan daxwaza ji mamosteyan kir pêgiriyê biryara boykotê bikin heta 15 vê mehê dergehên xwendingeha nevekin. Metin Mihemed, Badînan Media, Duhok.